Her di derbarê vê mijarê de me mîvandariya Welat Kiliç Aslan, endamê Platforma Netewî ya Kurdî, endamê berê ya Platformê ji Mêrdînê li gel me ye. Dema te xweş be gelek spas ji bo amadebûna te. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Hûn niha ji platformê cuda bûne yan na? De ji ber ku navê we di lîsteyê de jî hebû, di nava vê meh û nîvê de çi qewimî ku hûn ji platformê veqetiyan, eger hûn veqetiyane sedem çi bû? Xweşka delal ev dem û hemû demê te xweş. Bi rastî bi kelecanê platformê dest pê kir. Kelecane gelek zêde bû ji hinek nav jî û kesên şexsiyetiyê Kurd ku beşdar bibûn. Wek we jî kerem kir got hinek nakokî derketinê. Em nebêjin cuda bûn hinek di nav xweyî de bêjin hindek astengî derketinê. Bes em ser wê çareseriyê jî disekinin ku dîs herduka bigihîn her, herdu layan kêmanî diyalogekê di nav wan de ava bikin. û bingeha ku dîs vegerin ser biryara konferansê li ser disekinin. Endamtê em jî hê berdewam e û hêvîdar im ku ew hevalê ku em dibêjin vexetiyane dîs vegerin mala xwe. Yanî tu niha hîna berdewamî di karê xwe de di platformê de? Belê. Baş e tê gotin ku hinek endamên di nava platformê de dixwestin bibin partiyeke siyasî. Sedema sereke ya veqetandina em bêjin van endamana çi ne? Ev fikra partîbûnê bû yan nakokiyên din hebûn? Şom ji ber gelek rengên cuda yê civata kurdî beşdar bibûn. Belkî fikr û raman yek bû lê metod hindekî cuda bûn. Ew kesê ku bixwazin partiyekî jî ava bikin dikarin xizmeta wan jî bikin û alîkariya wan jî bikin. Ew mafdar in. Lê mabesta platformê bi xwe ne avakirina partiyek siyasî bû û ez bawer im hê jî em li ser wê destmêjê ne ku ne bi partiyek siyasî tenê bibe wek pirakê kopriyekê di navbêna alemê de ji bo kar û barê kurdewarî li seranserî cîhanê diyasporê li welêt berdewam bibe. Baş e, gazinên wan bi xwe çi ye? Ev kesên ku cuda bûne yan kar rawestandine bi xwe çi dibêjin? Ez ji ber baweriya min de em ji gelek fikrê cuda tên ba hevdu, ji gelek temenê cuda tên ba hevdu, ji hindek tecrûbeyê cuda tên ba hevdu û destpêkê jî em bêjin bingehek ku li ser bimeşin em bêjin wek destûrekê ava nebûyî gelek gelek kêmanî ji wir derê dest pê kir berdewam dike. Ez hêvî dikim tu demek nêzîk tê ku ew ê jî çareser bibin û tu astengiyê werê em bêjin Mezinî ku mere ji ber bêje ev platformê têk biçi yan jî bifelişin nînin na. Ez hêvîdar im ku dîs demek nêzîk di bên ba hev. Belê. Tu metirsî nîne ku platform nemîne? Ez wê hêviyê nakim ku tiştekî werê bi mer çêbibe. Dibêjî bêtir gûr bibin yan bêtir lê xwedî derkevin. Baş e, di van 40 rojan de di xebatê we de çi çarçoveyekê de bûn? Di van çend rojan de bawer kir destpêkê di gelek kom ava bûn. Mesela ez yek jê berpirsê Koma Çand û Ziman bûm. Du çalakî jî li Îstanbul hatin kirin sena vê platformê. Bi beşdariyek gelek berfireh jî û komê dî jî dê karê xwe berdewam bikin. Ji ber van nakokiyane êdî hinkî rawestiyane bes di demek nêzî de dê wê komîsyonê hene karê û barê xwe berdewam bikin. Baş e birêz Welat, hejmara endamên we gihîştine çend kesan e? Yanî nûka bi tevayî weke konferansê biryar dabû em 51 kes bûn wê demê. Hindek kes veqetiyan, hindek kesî dû jî hatine. Yanî dîs li wê derecê ne ku em bêjin her du her du cûdayê me ya jî her du rengê me bi wî awayî ne. Teqrîben 50 kesî di meclîsê de ne nûka. Baş e di destpêka avakirina vê platformê de me hinek kes ji platformê kirine mêvanê xwe behsa egera avakirina partiyekê dihate kirin. Digotin eger ji me bê xwestin dibe ku em partiyekê jî ragihînin. Egera vê yekê heye niha. Xwişka dile ez bi xwe endamê partiyekê me yanî heger niyetek partiyekê hebe dê ew kesî ji xwe li partiyekê ava bikin mafdar in. Lê ez dîs bêjim ez bawer nakim û ez ne wê fikrê re min ku platform biryarek werê bide. Wextê ku daxwazek werê ji hinek hevala hebe kesî bi destê kesî negirtî ku saziyek nû ava bibe yan partiyek nû ava bibe. Lê dubare dibêjim ne biryara konferansê were heye ne biryarek meclîsê nûka ku bibin partî jî heye. Belkî fikra hinek hevalayî şexsî ye û hêviya me jî hene ku em bi van partiyê xwe yê hene xwedî derkevin û em wan bigihînin ba hev. Yekîtiyek nav Kurda wî awayî ava bikin. Besa platformê jî ew bû ji xwe. Baş e, di wê yekê de hûn gihîştine çi qonaxekê peywendiyên we di partiyên heyî re? Yani ew peywendiyê ku di roja konferansê de hatibû dayîn ku grûba 14 Adarê de hatibûn ba hev dan û sendin bi wan re tê kirin, dan û sendin bi bi partiyê siyasî jî tê kirin û daxwaza me jî ew ku partiyê me jî bibên ba hev û fikr û ramanê hevdu guhdar bikin û kêmanî yekrêziya xwe jî li hember daya giştî jî û cîhanê jî diyar bikin. Gelek spas Birêz Welat Kiliçaslan, endamê Platforma Netewî ya Kurdî ji Mêrdînê mêvanê me bû. Gelek spas ji bo amade bûna te. Spas ji bo vê derfetê mala we ava be. Gelek spas.